Hemla rizgarkirina Ezîziyê û herêmên hundirê wê de. Bi vî awayî di gava yekemîn de Ezîziyê hate rizgarkirin û herêmên di navberê wa de navberê ava Xabûr de û Kewkeb de hate rizgarkirin. Di nava wê de kolana Ezîziyê û şîrketa Xezil û gundê Ebişok hate rizgarkirin û gundê Hemir û Marûf hatin rizgarkirin. Gava duyemîn, çemberekî ewlahî yanî Hîsar Emnî hate çêkirin û DAIŞ xistina nava yanî xistina nava bajêr de û hate çemberkirina DAIŞ çêbû vî awayî bi hemla duyemîn de. Bi vî awayî tevayî alîkariyên ji ku ji DAIŞ re dihate kirin ji derve Ew alikarî hate qutkirin. Di vê gava duyemîn de rizgarkirina dibistana yanî Medresetî Suwaqa hate çêkirin. Cisrê Spî, Kahrebe û Sicnil Ehdes û gundê Aliya û Mexbera. Gundê Felah, Vêlatê Sor û gundê Ricman hatin rizgarkirin û şîrketên kevir. Gava sêyemîn, hêzên me bi alîkariya hêzên asayîşê û hêzên parastina cewherî a civakî, Dest bi rizgarkirina kolanên Neşwa û Neşwa a Rojava û ji Neşwa a Rojhilat yên ku di bin destê DAIŞ'ê de hatibûn girtin, tevayî ev herêm hatin rizgarkirin. Wiha vêlatên ê Neşwa û Kuliyet El Adab û Meşfa a Zaroka û Melaba a Riyada, Heyê Zuhûr û Meheda Sînaa û Iskan Eskerî, Resafa û gundên ê derdorê. Ji destê DAIŞ'ê hatin rizgarkirin bi van hemleyan Derxistina da ji herêma Hesekê hate derxistin. Bilanceya di va demê ku şerê hat meşandin di hundirê Hesekê de em ê bidin tevahî. Di 24 ê meha Hezêranê de heya yekê Tebaxê di nava 29 rojan de bi giştî 386 çeteyê DAIŞ'ê hatine kuştin. Di nava van kuştiyan de cesedê yanî termên 117 çete ketin destê. Di nava van kuştiyan de Valiyê ê DAIŞ ê Hesekê û alîkarê wî hatine kuştin. Dîsa jî valiyê ê Dêrezorê ê DAIŞ hate kuştin. 338 qilêş ketin dest de, 20 PKS, 17 BYD, 116 guleyên ê bisfingê, 76 bombeyên desta, şeş debança, sê şeş çar M16, di do qernas, Di do ozî bi hezaran fîşekan û gelek wiha tiştên ê DAIŞ bo ketine destê me de weke dorbînên roj û ê şev û gelek muezamên ê pê re. Û her wiha şeş tank û yek hawan û di panzêr, 18 erebên eskerî, yek top, yek kamyon, di do hawanê ê şêst milî, heft doşka ê 12.5, yek doşka ê 14.5, yek obîs û yek.